Belê bi rastî ew jî li vê nedwê de hate gotin yanî me me jî daxwazê ji her însanekî kir ji her êzidiyekî îro tiştek li destê wî de hebe yanî bi rastî li alê hizbî de li alê meselen bêjim eşayir de me got em karibin rojê pêş ya me de em karibin pêk re em karibin pêk re helwestê xwe bikin yek em karibin hizba denîn alekî em karibin dengê Şingal bidin dinyayê em karibin Şingal qebûl bikin li dinyayê em karibin pêşiya van êrîşê têne Şingal bê girtin em li van meselen sê heşta ev meşek bê tiştek bê em karibin pêk re em van bi rastî aliya em karibin bigin yek û dê em pêk re weke her însanekî anî ziman pêk re em karibin dengê Şingal em bigihînin her alî hikûmî alî dewletê navnetewî em karibin pêk re bi rastî jiyana vî miletî xelkê Şingalê em karibin pêk re em bidin dewleta Iraqê jî û dewletê li dijî bi rastî. Bangawaziya ji xelkê re çi ye beşdarbûna van çalakiya de? Bi rastî bangawaziya me jî ji xelkê Şingalê re ji her însanekî xwe bibênê xwedan xîret û xwedan şeref bangawaziya me jê re ne el li sê heşt xwedî derkevin û bi rastî li meşê xwe xwedî derkevin karibin heqê ê Şingalê bi rastî Îwindayê em karibin heqê Şingar em bi dest xwe bêxin wekî xelkê Şingar daxwaziya me û bangewaziya me şer însanekî re li sê hejî li xwe xwedî derkevin li ev fermana hatî serê xelkê Şingarê Şingal zarok ixtiyar her însanê karibê sê heşt derkevê Şingarê û li vê meşa Şingar jî xwedî derkevê em karibin bi rastî li dinyayê û dewleta Iraqê em dengê xwe bigihînê tê. Em vên êrîşê ser Şingalê de û van îbadê ser Şingalê de 74 ferman tên em karibin pêşiya van fermana bê girtin. Ez memnûnê dema te mecal da em karibin ji xelkê xwe re bipeyivin. Em wê kirina sala heştê de, sala heştê a fermanê de sê heşt roj gir reşev tarîxa şebê Êzidî de. Em wên ho ser şuxulin em karibin yanî bîr bînin û xelk zanibit îbade hatiye û îbade nehatiye ji bîra kirin. û îbade mustemera. Em ka te pirs kir ka ehzabê Êzdiya, ehzabê Êzdiya heta îro jî min baya ku do nerûniştine û bernamecê nîn em pêk re bişuxulin. Her hizbekê bernamecê wê heye ka tu ji xwe re çê bikit û karit yanî dikirê sax bikit û bînta yanî bîra xwe re bînin karibin vê dikirê em bijîne derketil ehya. Herekê wê ser bernamecê xwe û ser fikrê xwe herekê bernamecê wî çi tê ji bi seraheten ez bernamecê wan nizanim. Em Hizbi Teqedim li Êzidî em ê roja sê heşt çêkin saet 10 û heta saet 12 wê bide yanî ke me kiriya dimnê bernamecê hizbê de ew her sal e heta hizb heye û heta em ê mewcûd in her sal ev dikire jê tê de çêkirin da îbade newte ji bîra kirin û îbade nayê ji bîra kirin da însanek hebit yanî Berîn hojî min gotî însanê hebit madî xwe miraceê bikit. Însanê madî nebit hadir jî nîne. Însanê hadir nebit misteqbel jî nîne. Vîca çaxên vê dikirê ahya vê dikirê çêkin. Em tiştekî besît em karin biqedimînin wanê serê xwe day wanê hatine kuştin wanê li çiyê de şer kirî dîfaa xelkê Şingal kirîn dîfaa şerefa Şingal kirîn dîfaa Êzdiya kirîn dîfaa xwina Êzdiya kirîn dîfaa şerefa Êzdiya kirîn. Ev hezara xortê malçiyê de man û şer kirin bi silaha xwe şexsî niho navê wanî windaya. Vê çaxên vê dikirê çêkin em tiştekî besît heqê wan jî em dinê. Ev tişt yanî wacibe ser me û emaneta lazim e ev emanet winda nebit û ev dikira winda nebit ji ber yanî tiştê herî muhimtirê ev dikira tê de çêkirin ji heqê heqê muxtefîna tê de xuya kirin û heqê Ê naciya da tê de xuya kirin û heqê wan ê şer kirîn. Ê wan ê şer kirîn heqê wan ji berî çend hemal ser me heye. Em bijne Êzidiya herekê ji we karibit mişarekê bikit ev rojî ger reş e. Û roja reş yanî eger Êzidiya bivêt nevêt ev roja reş ketiye eniya çend şexsê Êzidî hemê de. Ez şexsê bijid ez jî Êzidî me. Şexsê bijid ez ne Êzidî me heqgî me lê nîne. Me vê çend Êzidî hemî karibin pêk re vê dikirê çê bikin û bibite yek dikira û yanî bikite dikireke cemahîrî. Yani eger niho bi ez bijim Şingal da yani Şingal hat ba çêkirin şaregê da 100,000 însanî kesî Êzidî hadir bûba bilal erdê jî rûniştiban. Ne şerta ya li miqerê Hizbi Teqedim re rûniştiban ya miqerê Hizbi Hurriya de rûniştiban. A muhim bû dikire çê bibit cemahîr rabit tiliba heqê xwe bikit tiliba îbada xwe bikit li alemek Li vî wextî de, li vê teknolojiyê de însanê tiliba heqê xwe nekir heqê wî winda ye û heqê me winda ye û em nizanin çawa tiliba heqê xwe bikin. Me mişkilek heye, mişkila me mişkileke gelekî bi zehmet e. Xelkê me çend hemiye pişta xwe daye qediya xwe, deviş heqê xwe berdana. Em bijne xelkê xwe rabin. Hege me teleba heqê xwe nekir heqê me nîne. Xelk heqê xwe heqê me nade me û heqê me hatiya birin bi sedê sala. Ev îbade hate serê me ji ji nezaniya me, ji bê ji bê serweriya me. Ev îbade hate serê me ji ji tebe em bûne tebiya xelkê, em bûne ubûdî, em bûne tabiê ehzabê ne êzidî. Êzidî hege ji êzidatiya xwe re neşixulin, xwe ji ubûdiyê xilas nekin, xwe ji tebiiyê xilas nekin, telba heqê xwe nekin bi êzidatî. Dîm ez bêjim, çaxên vî tiştî bêjim ne mihariba xelkê in, bes ev heqê me ye. Em lazim e bigerin dosta ji êzidiya re çêbikin ne dijmin e, bes çaxê hega kurd bê, hega ereb bê, hega mesîhî bê, tirkman bê, şebek bê, mehma yekûn kî mikewnê şebê Iraqê bê. Çaxê min qebûl nekê bi êzidatiyê min navê dostaniya wî jî bibê dostê me jî. Însanê min qebûl bike ez êzidî me, Xwedê ez êzidî dama wê min êzidî kujê jî. Û tiştekî zê bêjime êzidiya bila êzidî miraca nefsa xwe bikin. Hege bivên û hege nevên êzidî nebine kurd û nebine ereb jî. Êzidî bûye êzidî û xilas. Ez memnûnê te me.